Ev dem û her çaxê we xweş bin guhdarên hêja û delal ji xwe bi xelekekî nû em li pêşberî we ne. Niha jî bê guman dîs dubare em daketin nava kolanên Dirbêsiyê em bi hev re pêşbirka xwe dest pê bikin. Bê guman di riya me de wê gelek kesayet jî hebin. Bê pirsê xwe ji wan bikin û xelatê xwe jî radestî destê wan bikin. Em biçin li wan binerin ka ew bi xwe jî çi dibêjin û çawa bersiva me jî didin em gera xwe jî dest pê bikin. Guhdarê me ji xwe me gera xwe jî dest pê kir. Niha jî kesayetê destpêkê ku rastî riya me hatiye em bi hev re wî nas bikin û pirsa xwe jî jê bikin. Dema te xweş be. Ez jî xweş be baş. Çavê. Çawa yê rewşa te çi ye? Sax be rewşa baş welle. Navê te çi ye? Emer Cabon. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ji bajarê Dirbêsiyê me. Rojî çawa derbas dibe? Wele rojî derbas bû zehmetî û xelayê û buhayê xwarin tune û pere tune va heqê xwarina îro jî min tune. Belê. Em pirseke ji te bikin. Gote bersiva rast da em ê te bi ser bixînin. Pirsa me jî dibêje hunermendê nemir Mihemed Şêxo bi çi tê naskirin? Şêxo bi siyaset xwaneyê ye û bi dengê xwe û Qawa carê Qamişlo Evînê yê û min jê hez kir heta ana min jê hez kir. Belê. Lê bi çi dihat naskirin? Jêr digotin çi? Felek. Ekîd. Ekîd ew felek wê. Ew felek wê. Belê. Bi kurdî dibêjin çi? Bavê? Bavê felek. Bersiva xwe tekîd dikir? E e. Bavê felek wê. Belê ji xwe bersiva te rast e. Diyariya te ji kampanya Emînoyê kerem bik. Serê. Saet xweş. Merheba. Ehlên. Çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Ebdulfetah. Ebdulfetah digotin tu dixwazî di riya radya Dirbêsiyê re derkeve. E. Rast. Tu ji bernamcê me hez dikî? E. Tu ji pêşbirka rojiyê hez dikî tu lê dine rihe rojî? E. Ka Ebdulfetah em pirsekê ji te bikin dibe? E. Pirsa min jî mamikek e, hezûrak e. Gote bersiva rast da zê diyariyekê bi te dibe? Hezûra me jî dibêje tiştek heye li ser serê me ro dikeve lê ne birîn dike û ne diêşîne. Çi ye? Ke na. Bisekin. Tiştek heye li ser serê me ro dikeve ne diêşîne û ne birîn dike. Çi ye? Weke ana tê ha. Baran. Ekî. E. Tu bersiva xwe naguherî. E. Bersiva te rast û diyariya te ji xwaringeha cudî kirin. Saet xweş. Dema te xweş be. Dema te jî xweş be. Çawa yî rewşa te çi ye? Sax be. Lê ji te razî be. Elhemdulillah. Em te nas bikin. Mihemed Emîn Mihemed Ehmed. Tu ji Dirbêsiyê bi xwe yî? Dirbêsiyê bi xwe me. Meha rojiyê çawa derbas dibe? Wallah elhemdulillah hebkî derbas dibe bes bihabûn heye. Bihabûn heye. Erê wallah. Te li sûkê te çi kirî te çi nekirî? Xwedê me xiradê malê kirî. Erê. Biha bû ne biha bû? Wallah biha ye. Belê. Sefeta hêka bi çi bû? Xwedê 22 hezar e. 22 hezar. Gelkî buha bûyî ne? Ê wallah. Ya bo em pirsekê ji te bikin gote bersiva razdan diyariyekê bidin te. Pirsa me jî gotinek pêşiya ye. Ez ê bêjim tê ji mir temam bike. Dibêje war ew war e lê buhar ne ew. War ew war e buhar ne ew war e. Ne ew buhar e. Tu bersiva xwe tekî dike. Ez tekî dikim. Çi mana vê gotina hanê? Em mana wê yanî dinya wilo ne mezbût e, dinya gew ne li gor kêfa me ye. Tu çi bixwazî ji dinyayê? A ev. Spasiya te dikim bersiva te jî rast û diyariya te ji dirbêsiyê fêm kirin be. Min dê bavê te. Saet xweş. We sehlan te çavê me. Merheba. He serçava ya. Çawa ya bo rewşa te çi? Baş elhamdülillah xwe tara bisirî baş elhamdülillah. Sax be em navê te nas bikin. Navê min Abdülmecid Muhammed Abbas. Tu ji Dirbêsiyê bi xwe yî? Na ji gundan me. Gundê we kîjan e? Tilbeqrê. Silavê me ji bona tevahiya xelkê gundê we. Meha rojiyê çawa derbas dibe? Wala meha rojiyê xweş û nexweş e. Kê ji Xwedê xweş e. Ji evda nexweş. E nexweş e. E ne tevî. Ya bo ka em pirsekê ji te bikin ku te bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min dibêje hunermend Mihemed Şêxo bi çi dihat naskirin? Jêr digotin çi? Bavê Felek. Tu bersiva xwe tekî dike. Walla bavê Felek. Tu lê guhdarî dike. Erê. Stranê wî çi jê hez dike? Tu kîjan Walla stran? hema ji gişî Ehmed Şêxo ez gişî hez dikim. Bi seraha ez te dibêjim. Bersiva te rast û diyariya te jî ji şêranîgeha Besam. Kerem bike. Merheba. Ehlên hele. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş, hemdullah. Em te nas bikin. Îdo Elî. Tu ji Dirbêsiyê yî? Eh, Dirbêsiyê. Meha rojiyê çawa derbas dibe? Bi Xwedê xelayê, xelayê û bi Xwedê alem feqîr hene û pir pir xelayê. Ka em pirseke ji te bikin ku te bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min dibêje hunermenda Kurd Beser Şahîn di kîjan salê de hatiye dinê? Beser Şahîn ya ku bi strana em bêjin Rojbaş, strana wê Rojbaş pir hat belavkirin. Di kîjan salê de hatiyî dinyê ji dayik bûye? Ez dibêjim 70. Ka ez alîkariya te bikim. Tu dibêjî sala 1969. 69. 69. Ekîd. Di bersiva xwe de ekîd dikir. 69. Sed sedî şêst û nehayî. Bersiva te rast e. Diyariya te ji kampanyaya Roj kirin. Saet xweş. Saet xweş. Merheba. Ser çava. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş elhamdulillah. Navê te nas bikin. Dawid Şêxo. Dawid tu ji ku derê ye? Ji Xasê. Ji Xasê. Tu çi dikî li vir? Dixwînim. Tu çi dixwîne? Bekalorya. Xwendina te çawa derbas dibe? Walla baş û ne baş. Baş e. Tu dixwînî naxwînî? Dixwînim. Walla naxwînî. Tu dixwînî ya na? E. Ey te haziriya xwe baş ezmûnar kiriye? Ez îsal naqedîm îsal. Te kengî? Aha. Te yazda ye. Ez yazda. Ji niha dixwîne. E. Her bijî ji te re. Îşallah serkeftin bî ji bo te. Ka em pirsekê ji te bikin. Heger te bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Pirsa min jî hezûrak e, mamik e. Divê tiştekî heye. Ne bi lêxistinê bi nameşe. Çi ye? Xwendin bê lêxistin re. He? Te got çi? Xwendin bê lêxistin re nexwe. Ne nexwendin. Belê. Tiştek heye ne bi lêxistinê bi nameşe. Ker. Erê wê. Na na ew jî. Ka vir dûr. Hevkî ji te nêzîk bikim. Kesê ê necar. Ew bêtir dizane. Necar? Ew tê dişixule. E necarî wê? Na ya. Çakûç û tiştekî din e. Çakûç û keskî? Na na. Merov çakûç çi dikijê? Text. Texta bê dişe. Alîkariya te dikin ji dû kemîrê. Ê. Bizmar wey min got. Tu bersiva xwe takî Bizmar. E. Bersiva te rast û diyariya te ji xwaringeha cudî kirin. Bik saet xweş. A te xweştir. Merheba. Hele. Çawa yî? Baş. Navê te çi ye? Goran. Goran. Navê te jî çi ye? Evrîn. Evrîn. Goran û Evrîn ez ê pirsekê ji bikim. Got bersiva rast kê ji we da ez ê diyariyekê bidim we. Tiştek heye ne bi lêxistinê bi nameşi çi ye? Ne bi lêxistinê bi nameş. Zane Evrîn. Bifikirin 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 hevkî mejiyê xwe bişixulînin. Ê. Tu nizane. Ka ez yeka din ê bêjim. Malek ji qatekî ye. Dîwarê wê û deriyê wê giştik rengê wan zer e. Rengê derenca wê çi ye? Giştik zer in, dengê rengê derenca wê çi ye? Kesk. Na, malek ji qatekê ye. Tune yî de. Çi tune ye? Lewnê wê tune ye. Derence tune ye. Derence tune. Tu dibê çi Evrîn? Ez bim derence heye. Heye derence. Mal ji qatekê ye û rengê wê heye, rengê wê zer e, lê bela ji qatekê derenca wê tune ye. Derenca wê tune ye. Derenca wê tune ye. Ne? Ekîd. Diyariya we jî ji kampanya Bîriknêz kerem bikin. Saeta we xweş be. Merheba. Ehlen serçawe. Çawa ya dê rewşa te çi ye? Sax bi baş Xwedê te bistirî. Em navê te nas bikin. Navê min Eyşe ye. Tu ji Dirbêsiyê yî? E. Ser sera û ser çava. Meha Ramadanê çawa derbas dibi te? Walla xweş elhemdulillah. E xweş. Xwedê ji we qebûl bike. Xwedê ji te razî be. Xwedê. Te re xwe çi çê dike? Xwedê fitara me hema çi be em çêdikin. Îro fitara te çi ye? Îro fitara min meldûm ez ê çêbikim. Em werin cim te. Werin ehlen sehlen ser çava. Tu çi bixwazî ji ser çêkim. Spas. Ev lawik navî çi ye? Navê wî Mihemed e. Çawa ye Mihemed? Mihemed. Nizanim peyvê. Mihemed. Nizanim peyve. Edê kam pirsekê ji te bikin. Gote bersiva rast da em diyariyekê bidin te. Pirsa me jî gotinek pêşiya ye, dibêje war ew war e lê buhar. Buhar da ew buhar. Ekîd. Çi me'na vê gotinê ye? Me'na wê yanî dinya berê ye û xweşbûn ne a berê ye. Xweşbûn ne a berê ye. Erê rast e. Ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji Zêrê Brahîm Remoyê kerem bik. Saet xweş. Merheba. Çawa? Çawa yî? Baş. Navê te çi ye? Pêla. Pêla tu ji ku ye? Ez Dirbêsê em. Tu qefilî Pêla ka gorê te ka çakêtê te? Malên. Malê ne. Tu çima niha wilo ji mal derketî? Te me dî tu derket? Pêla kam pirseke ji te bikin. Ku te bersiva rast da ez diyariyekê bidim te. Yan jî em pirsê nekin. Tu zani bistirê? E. Çi stranê zane? Tu çi dixwazî zewij? Ka ji min stranek xweş bêj. Nayên bîra min. Stranên kesê ji bîra min çûne. Tu stranê zarok TV nas nake? Nege. Nas nake. A keleşo tu nas dike? Ê tîpê kurdî tu nas dike? E. Ka ji min tîpa bêj. A B C Ç D E E F G H U I J K L M N O P Q R S Ş T N M N Y Z. Ji ser mal bin guhê hev du xistiye. Kam diyariya te bidin te, yekser her malê cilê xwe li xwe kiha sar e. Xwe diyarê te ji xwaringeha cudî kerem bik. Saet xweş. Saet xweş. Bye. مرحبا. أهلين. كيفك؟ كويس. شو أخبارك؟ كويس. شو اسمك؟ محمد. محمد أنت من درباسية؟ إيه. محمد نسألك سؤال إذا عرفت الجواب الصح نعطيك هدية سؤالنا حزورة بتقول في شيء إذا بتضربه بيمشي إيش هو؟ إذا ما بتضربه ما بيمشي ها بس إذا تضربه يمشي إيش هو؟ ما أعرف. ما تعرف. حاول فكر شوي. هدية. هدية؟ يعني يا مصاري يا حشي. لا لا في شيء إذا تضربه يمشي وإذا ما تضربه ما يمشي إيش هو؟ فكر شوي فكر. ال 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 الناس يلي بيشتغلوا بالنجارة هن اللي حدايد اللي لا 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 قربت ها يلا بيضربوه هيك شاكوش هداك شاكوش والثاني ايش؟ حديد. لا يا ربي بايش تضرب الشاكوش؟ بالمسمار. واخيرا ايش تقول يعني؟ الجواب الصح مسمار؟ ايه اكيد اكيد. عليت لي قلبي جوابك صح. تفضل شركة دعدوش هديتك مقدمة من شركة دعدوش. يسلموا. Guhdarê me ji xwe îro jî xeleka me û gera me li vê dera dawî bû. Bê guman geleke pirsên xwe jî me re derbas bûn. Her wiha gelek zarokên xweşik û delal jî bersiva geleke tiştên xweş me re anîn ser ziman. Bi hêviya ku her çax û demê we bi kêf û xweşî Remezana we dîs dubare em li we bimbarek dikin û pîroz dikin. Her wiha bi hêviya ku xelekê me bê xelkê dibe ku li derdora me ne niha bi ser jî neketine lê bê guman soz didin di xelekê bê de van zarokên xweşik û delal jî em ê wan bi ser bixînin. Niha dibêjim bi xatirê we.